Dem baş ve hemiya sılav dikim. Ez ji berdavê me, gundê Berdavê, navê min Doğan, aşinava min Yıldırım e. Gundê Berdavê li welatê Serhedê girêdayê Agiriyê navçeya Dutawê girêdayî ye. Gundê Berdavê gundekî dîrokî ye, gundekî kevnar e. Gund avakirina xwe da heft heşt hev malbat gund ava dikin. Lê piştî avakirinê çend malê dinêtê înjîniyartiya me da gund zêde dibin. Gundê Sîpka ye, manekî ne, lê malekî şêx tîn gunda, malekî memanî, malekî berjêrê tê gunda. Piştî vî malbat gunda zêde dibin. Ez bawerim niha gundê me yê ku gund koçber bûne çûne Anadoliyê em nehesibînin, gunda heftê heştê sed mal heye. Lê malbatê me ku bar kirine çûne Anadoliyê, ez bawerim sê çar sed mal niha li derê malê heye li Anadoliyê, İzmirê, Enqereyê, İstanbulê, van metropolê mezin da. Gundê me gelekî mezinê hêja, mezinê baş, alimê baş, mervê baş derketine. Gundê me gola Antabê da gundekî gelekî birûmet e. Ez bawerim piştî Cumhuriyetê avakirinê dewleta Tirk Cumhuriyetê ava dike piştî Osmaniya, navê gund diguherînin dixin Bîntosûn köyê. Piştî ku navê bajarê me, welatê me hemî de giştkin, navê gundê me jî diguherînin dixin Bîntosûn. Lê em Bîntosûn di hejmara xwe da, di mêjiyê xwe da, bi zimanê xwe da em nayînin ziman da. Em her demê em navê gundê xwe Kurdî dibêjin. Navê gundê me Berdav e. Berdav gundekî hem değişt e, hem jî pişta wî da quntara Çiyayê dane. Gundekî gelekî xweş e, gundekî hem zozanî ye, gundekî hem jî değiştê da gundekî ser rêya Şoşê ye, em dijin rêya Şoşê, ji bajarê Bilîsê, Agiriyê, Mûşê girê dide her ser wê rêyê. Me jiyana xwe li wî gundî çavê xwe li jiyanê vekir. Lê bawerim îro gelek kesê ku malbatê ku bar kirine hatine Anadoliyê da zarokê wan bi zimanê xwe nizanin axaftinê bikin. Gelekî tiştekî zor û zehmet e. Ez ve hemiya silav dikim. Ez milletê me Kurd hemiya dibêjim tiştekî girîng e, tiştekî gelekî gerek em ser bisekinin. Zimanê xwe fêrî zarokê xwe bikin. Eva zimana bav û kalê me aniye wekî ku fêrî me kirine, em jî vî zimanê hîmê zarokê xwe bikin ku zarokê me ku eva qirina pey me tê, qirina pey wan tenê, ku zimanê me serî piya bigire. Em xelqekin, milletekin, em Kurdin. Gerek em ser zimanê xwe, ser çenda xwe, kultura xwe gelekî xebat bikin. Ku zimanê me tune be, em nikarin bêjin em Kurdin, ji ber ku zimanê me tune. Ve hemiya silav dikim, bê min nav xêr û xweşiyê. Elî Kolo gelek işte silav dikim. Ez bawerim pêşerojê da tiştê başê bibin. Welatê me kirine çar perçe, yê bibete yek parçekî, bê min nav xêr û xweşiyê da.